Bi rêya Skype'ê em ê berê xwe bidin Almanya, şîrovekarê siyasî Muslim Ehmed beşdarî bultena me dibe. Birêz Muslim, dema te baş be, ji xwe ev 25 sal in Rêber Abdullah Ocalan di girtîgeha Îmraliyê de tê ragirtin û 27 meh in jî tecrîdeke giran û cezayên disiplînî li dijî wî tê ferzkirin. Gelo di nêrîna te de çima dewleta Tirk cezayên disiplînî li dijî Rêber Abdullah Ocalan ferz dike û wî ji mafê hêviyê bêpar dihêle? Êvar baş û dema we jî baş. Gelek spas fam kirin mêvanê xwe lê ez çalakvanê siyasî me ne şîrovekarê siyasî. Belê borî. Bi rastî yanî mero şoreşa ku birêz Ocalan û hevalên wî dema jê re bûyî hinekî ji şoreşên Kurda di cuda bûn. Ewa şoreşa ku birêz Ocalan û hevalê wî rakirî berî her tiştî kirin istibariyê xwe gelê Kurd ji wê xewn û xeyala ku dijmin wan dixapînin her tim agirê şoreşê wan bi hêsanî vedimirînin wê pirsê çareser bikin gelê Kurd hişyar bikin û gelê Kurd çawa mafê xwe bixwaze. Birêz Ocalan û hevalên wî di vê rê de bi ser keftin dikanibûn gelê Kurd bikin gelekî hişyar, gelekî ku Birêz Ocalan dikanibû bi hezaran Ocalana çêke ku çawa piştre û xwe û mafê xwe û pêşeroja xwe û Birêz Ocalan jî biparêzin û dengê wî bigihînin hemî derya dinyayê. Li ser vî esasî dijmin ew qasa kîd û ew li Birêz Ocalan digirê ji ber ku yekemîn şoreş bû di bin rêvebertiya Birêz Ocalan de ku gelê Kurd hişyar kir û têve rojê jî ku çiqasa tank û topên nûjen di dest wan de ne, çiqas guhertina dinyayê jî nikabû eva şoreşa bixista ya zeîf bikira. Tersî wî tiştî vê şoreşê evna zeîf kirin, evna bêhêz kirin. Helbet wê hîro li kesekî bîna Birêz Ocalan bi rastî girtina wî yanî ti zagonên wê tune. Kesekî li hember dagirkeriyê, li hember zext, li hember zor, li hember guhertina demografî, li hember cînosayta siyasî serî hilda û mecbûr bû serî hilda ku ji bo gelê xwe rabe berxwedanê bike, gelê xwe xişyar bike û dadgeha dadiya pirsa xwe bigîne dinyayê ku ino em gelekî Xwedî maf in, mafê me hatî binpêkirin e. Li ser vî esasî Birêz Ocalan rabû eva şoreşa kir. Lê îro girtina Birêz Ocalan eva zext û zor û wekî dibêjin ya pislicûkî gefên ku lê têne xwarin wê ku li ser wî têne kirin ev ya li ser pirsa Kurdî, li ser doza Kurdî, li ser hebûna Kurdî. Ev ya diyar dike ku dijminê me gihîştî wê astê ye, wê tengasî ye ku ino Kurd ne ew Kurd in Serdema Lozanê ne ya berî wan in ku Mustafa Kemal bi hêsanî ewna dixapandin. Kurd şiyar in, Kurd dikanin hevpeymaniyê bi dewletên di re bikin, Kurd dikanin mafê xwe biparêzin, Kurd dikanin dengê xwe bigihînin dinyayê. Ev ya jî yanî kî bû sebema vî tiştî kê ku hişt Kurd ew bê? Eva şoreşa di sala 1979 de ku dema Birêz Ocalan û hevalbendê wî biryar dan ku gelê xwe hişyar bikin berî her tiştî berî ku Dest rahêjin çekê û berî ku karê şoreşê bikin. Bi rastî ev şoreşe jî şoreşekî bi serkeftî bû, nerîneke bi serkeftî bû, nerîneke ku gelê me hewcedariya xwe bi vê şoreşê hebû, şoreşa hişyarî. Ji bo vê hawî evna jî îro ev zextê ku li Birêz Ocalan tê kirin, ji ber ku wî dikanibû vî camêrî û ew kesê ku bi rastî ji Kurda re şansekî herî mezin bû ku gel hişyar kir ku dijmin îro binêre yanî zêdetirî 40 sal ne eva şoreşa rabiye çiqas kiryarên hane yanî ne merovihî kiryarên didî merovihî û bêdengiya dinyayê lalkirin û korkirin û got nebihîstina dinyayê li hember kiryarên dewleta Tirk li hember vê şoreşê yanî ti alav û ti cînosaytek û guhertineke demografî nema li hember gelê Kurd û li hember hebûna Kurd û li hember çand û şoreşgerên Kurd dewleta Tirk meşand dîsa jî bi ser neket ji ber ku ev şoreşa şoreşekî hişyarî bû şoreşekî ku wane ji şoreşên hane ku berê rabûn bi hêsanî dijmin dixistin. Birêz Ocalan karekî herî mezin û herî girîng kir dîrok ticarî jî karê wî xebata wî ji bîr nake. Belê em bên Birêz Muslim em bên ser mafê hêviyê û binpêkirina dewleta Tirk ji zagonên xwe û yên navneteweyî re. Çima dewleta Tirk? Di tecrîda li dijî Rêber Abdullah Ocalan de zagonên xwe yên ku wê bi xwe danîne û zagonên navneteweyî binpê dike li hember bêdengiyeke navneteweyî ye. Bi rastî ev zagonên ku dewleta Tirk nivîsandî ev zagonên ku dema digê mafê gelê Kurd û mafê Birêz Ocalan di wê demê de tenê nivîskî li ser pelan û rûpela dimînin. Ji ber ku me berê anî ziman girtina Birêz Ocalan û ev zextên ku li wî tê meşandin Ti carî zagoniya xwe tune ye li dijî merovahî ye, li dijî însanî ye. Ji ber ku ev tiştên ku li Birêz Ocalan niha di vê dema sedsala Lozanê em di Lozanê re derbas dibine, dewleta Tirk hûn zanin demî ku Erdogan di vê dema dawî de dema ku koalîsyona ew hikûmetek ava kir, xwest ew kesên serdema Lozanê li dor xwe kom ke gelê Kurd bixapîne. Ji bo vî hawî jî naxwaze Destê Birêz Ocalan û şoreşê bike hevdî ji ber ku serdemeke jêrîn re em Kurd derbas dibine, serdema ku Kurd hişyar in, ku Kurd dikanibin mafê xwe bixwazin ne Kurdên serdema Lozanê ne ev ya jî Belê ji xwe te behsa mafê Kurdan û serdema em bêjin sedsaliya Lozanê kir. Niha bi nêzîbûna sedsaliya Lozanê re çi ji gelê Kurd tê xwestin da ku vê tecrîdê bi dawî bikin? Bi rastî yanî me berê got anî ziman ev şoreşa ku Birêz Ocalan rakirî yanî tu sînorên hane ku Lozan û Sykes-Picot di navbera me Kurda de çandî nizanbû. Hezkirina Kurd û Kurdistanê xist hêviyê her Kurdekî yek ji Kobanê, yek ji Amedê, yek ji Şengalê, yek ji Hewlêrê û yek ji Mahabatê tenê armanca wan Kurd û Kurdistan bû û tu carî jî eva sînorên ku bê li gelê Kurd û vîna gelê Kurd vegerin hatin avakirin nas nekirin bi rastî serket. Ya daxwaza me ji gelê me ew e ku li pê vê şoreşê herin, li pê vê xîzê herin, ev xîza ya ku dikanê gelê Kurd rêzgar bike, ya ku dikanê gelê Kurd azad bike, ku dikanê bibe berpirsiyarê pirsa Kurdî û pirsa Kurdî jî çareser bike. Yanî ev ê şoreşê ji hundir gel rabû. Yanî ne hilma mîr, ne hilma beg, ne hilma şêx û mela jê dihat, hilma karkir û cotkaran, zarokên karkir û cotkaran yê ku hemî şoreşa de tu dinêrî rolekî wan î girîng û sereke hebû. Ev ya jî ji wê derê ji hundir civatê re bûn. Ev şoreşa ser ket ji ber ku Birêz Ocalan yekemîn serokê şoreşa Kurdî ye ku ji civakê radibe, ku ji bav û diya ke karkir û cotkar radibe, êş û elema ku gelê me dikişînê di ber çava re dî bi xwe jî jiyan kir ji bo vî hewî ev tiştana ji xwe re kirin wane û gelê xwe hişyar kir û bi ser ket. Çara me wê di riya vê şoreşê re hebe, xencî wê tune ne. Yanî her tim hinek aliyên din meselen em dinêrin hîro di vê demê de xizmetî dijmin dikin, nêzî dijmin dibin, berjewendî xwe yî malbatî diparêzin. Hemî peligên xwe radestî dijmin kirine. Meselen wê rihanê kurê malbata Berzanî ji Şengalê re dibêje Şengal dagirker kiriye. Şengal Ji yanî binêr eva gotina dikeve xizmeta kê. Şengalî yê ku zarokên Şengalê wê rêva dibin darine. Piştî ku baweriya xwe bi wa aliyên hane ku xizmeta malbatî û xizmeta êlî dikirin jê pê ve bawerî nedihatin ku vê tevgerê dikanibû hinekî ev kesana tenê perwerde bikirana xwe bi xwe rêva bibin herin. Eva hîro di vê demê de eva gotina dikeve xizmeta dijmin. Lê vê tevgerê çi kir? Me dî ku dema Hewlêr kete xeteriyê, Li ser sînorê Hewlêre bû, nehişt Hewlêr bikeve bê ku pîvanên xwe yên rêxistinî partîzanê ew bike. Me dî her wiha li Kobanê, li Şengalê, li kîja aliyê Kurdistanê her tim di aliyê berjewendiyê gel de bû, ne di aliyê berjewendiyê kesî û rêxistinî û partîzanî de bû. Ji bo vê hawî yanî em hîro ku em bibêjin wela hîn derveyî vê xetê, derveyî vê şoreşgerê ku dikanibin me xelas bikin dîmek di wê demê de bi rastî em bi xwe wek çalakvanên siyasî xwe dixapînin û bi gelê xwe re îxanet dikin. Yanî îro ev kesên hane niha wêneyên wan derbas dibin, dev ji hemî jiyanê bera dane xweşiya dinyayê, ji bo çi çûne? Ji bo ku gelê xwe rêzgar bikin, ji bo ku gelê xwe azad bikin, ji bo ku Kurd jî wekî gelên dinyayê azadî û demokrasî û mafê xwe yên xwezayî yê ku zimanê xwe, çanda xwe, dîroka xwe biparêzê. Yanî ev xeta ye ku kanibê me biparêzê. Û ev xeta ku Birêz Ocalan ku kar û xebat kirî wî û hevalê we bi rastî jî xetekî bi serkeftî ye. Ji ser vî esasî jî em dinêrin ku ew qas kî da dijmin, ew qas zext û zilm û zorê ku li Birêz Ocalan tê kirin yanî mafekî herî biçûk ev ya jî mafê her merovahî ye ku çiqasa sûcê wî hebe yanî tu sûcê Birêz Ocalan ji tene tenê ku Kesekî zext li ser gelê xwe qebûl nekirî. Belê baş e birêz Muslim dema me yê tevlîbûnê ber bi dawiyê ve diçe. Gelek spas. Muslim Ehmed çalakvanê siyasî ji Almanya beşdarî bultena me bû. Gelek spas ji bo nirxandinên te.